Ayîna Ziradeştî de ya hatiye behskirin dibêjin şikeftekê carekê bi harîkariya şikeftekê jiyana lê rizgar bûye. Ke befreka zûra barî ya bûye rizgarbûn ji qonaxekê de. Zor can. Yanî em şên bêjîn mamosta yanî li wî serdemên berê çinku em bêjîn destpêka Guherîna werzî ye. Li werzê zivistanê yê sir û serma û befir, bi werzê biharê yê kulîlk û em bêjîn bihar û hetav û xweşî. Yanî bîtin ev e xelkî wî serdemî bi ahengê re çinku em li wê sermayê, li wê mirinê, li wê metirsiya lehiyê, wê metirsiya befr û baranê xilas, lewa em bêjîn yê ahengekê digêrin. Bes boçî em bêjîn Ya Newrozê hosa maye yanî hosa maye di hizira xelkî de tiştekî çendê mezin bûye ev e, ev roje tiştekî çendê mezin bûye, ev hadîte hadîteyeka çenda mezin bûye ku hosa heta vê gavê bi vê germ û gurriyê bête saxkirin û nav xelkî de dimînîtin. Bi xwe li destpêkê ger em berê xwe bideyne cejna Newrozê bi dîtina min destpêkê cejneka Ayînî bûye beriya ku arî bît. Ya arî bûye beriya ku neteweyî bît. Lew ev cejne li destpêka jiyanê ya hebûye çikî Sûmeriya jî cejnek hebû digotê Ninûnta. Ev Ninûnta ji du parça pêk têt. Ninû, nî, ta, tav, hitav. Anku rojeka nî. Cil destpêka yanî li kevnara van serdeman yanî hel destpêkê ev cejne ya çûye çarçîvê ayînê de. Ji kî li wan serdeman netewe nebûyne ku heta ku ayîna Ziradeştî jî hatî dîsan kê dîtî ev Cejne geleka ku dibêjin senga xwe di civakî de hey, lew ya hembêz kirî di nav ayîna xwe jî de. Heta ku pirtûka Ez Ziradeşt we Ziradeştî ye ya Ramazan Dawûdî dibêjît ayîna Ziradeştiyan hev cejn hebûn. Cejna jî heman giringtir ji nav vê ayînê de cejna Newrozê bû. Û dibêjît dîsan ji bilî cejna Newrozê du cejnê dîke jî hebûn. Di gotinê cejnê agirî êk li serê biharê date kirin, êk ji li serê payîzê date kirin. An her weke xatirxwastin ji agirî û xêrhatin bi agirî dikir. Heta ku ege em vê axiftinê yanî em jêk vedeyîne ve bo me gelek tiştê dîke nî lê diyar dibî. Yanî bo nimûne di bo me êre tiştek diyar dibît ku agirê Newrozê û roja Newrozê pêkve nebûye. Yanî helkefta gêrana roja Newrozê û agir helkirin ke du rodan, sê rodan, deh rodanekî nû ke beriya çendekê min gotî ku yê hatîne lêkdan yanî ev e diyar dibît ku ev tişte yê hebû dîrokê de. Ji lew yil Qonaxa beriya yanî bo me bête veguzandin bo qonaxa neteweyî ya çarçivê ayînê de bûye. Ve ji ber ku em li beriya bisurmanetî an ku beriya îslamê em pitiriya gelê kurd li ser ayîna ziradeştî bûyne lew ev ayîne hera giring bûye li He girêdana gelê ke bûye navbeyna ayînê zeradeştî û em bêjîn yê Newroza ku vê gavê em serê sala kurdî bînîn. Mama behs kir ku êkil ahengê herê giring yanî cejnê giring ayîna ziradeştiyan Newroz Newroz bû. Heta ku di pirtûka bendehişa ziradeştî de hatibî çi xêr e ji ewrê giran tê ser xatira Newroz tê. Yanî heta kitabê wan de jî yê behsî Newrozê hatiye kirin. Li eve jî hel çarçovê ayînê de ke piştî me ayîna xwe jî dest dayî bes ke hinda pîroz bûye li cem me ya bûye Cejneka neteweyî ma ve. Belê. Zor baş e. Mamosta cenabê te behsê agirî kir û em bêjîn belku gelek tişt serê kom bibin û agirek pê rojê hat bîte hilkir em bêjîn wekû hêmayekê. Lê hindek boçûnên din jî hene ku dibêjin kurd agir parêz in, agir best in. Çi rastiyek bo vê heye yanî helkirina agirekê di rojeka wekî wekî em bêjin rojên Newrozê de dibîte delîlê hindê ku qewmekî wekî kurd agir parêz bin? Devera Seyda gişt ariyan li demê xwe bi taybet heta niha jî yanî em dikarîn bêjîn devereka sar û tezî û befr û baran bûye. Agir ji bilî ke em bêjîn tiştekî pîroz an weke peristin tiştekî zirore û pêtivî bûye. Lew çêdibît yanî li wan serdeman li qonaxa peristinê jî de hebît. Çunkî. Agir ne ştekê asan bûye heta ku heta dest mirovî keftî. Bi destkeftina agirî bû mirovî bi sê qonaxa bûye. Anku bi sê rêka bûye. Anku birîsiyêl hişk û teraşekî dayî agirê ber biyê. Anku agirê ber bûye bin petrol û gaza bin erdî, anku volkaneka li bin erdî peqî wî hatiye derê, agir bi van sê cûra hel destpêkê dest mirovî keftî. Lê het wî wextê jî de eger tu berê xwe bidê agir lalî wan tiştekê zûrê serincrakêş bûye. Çunkî ji hinde qonaxa de yanî lê tirsiyane be. Xasma wextê gelek volkan peqî ban ku nûke li vî serdemê li vê şaristaniyetê gelek cara volkanê peqin û dewletê mezin û yê şaristaniyê neşên kontrolayê bikin. Yê bajara li ber berdin, gunda berdidin, bi hezaran hektarê daristaniyê têne sotin. Ji wî serdemê jî hindek cara her tiştek dibêjin her diyardeka vawar tabîa diyardê dixoristî ew ê nav gelê ariyan eger jê tirsiya ban sê pişkê wan diperistîn tirsa da. Û eger pêş jî banî jî dizanî ku dê vane parêzît li mirinê dîsan diperistîn. Çêpît li qonaxekê li qonaxan ku ku gelên arî agirperest bît. Lê çawa gelê me şiyayne bo nimûne bijîn vî agirey şên kontrolê ser kin ku ku bêxine bin destê xwe çunkî agir vî serdemeyî tu neşê embar key. Tu neşê wekî çerxekî an şixateke evro bi kar bînî. Yanî heta ne dûr li serdemê bab û kalê me gelek cara vedigêreva digot em dehan mala diçûn li zivistanê heta me pilek di kuçkekî de peyda dikir. Ne ya sanayî bûye ku te agir nîkirbibe. Heta hebûna agirî di berdewambûna hebûna agirî di perestgehên Zeradeştiya de merem pê ya serekî hebûna agirî bûye di agir xilas nebî dîmayî pê nehêt. Heta ku eger em berê xwe bidêne bab û kalê me gelek hizrat berehusînka da kirî ew berên ku çirîska agirî li ber biçî. Belê. Ev berê Husînke jî rast e lê agir berê hey ku agir li ber biçî. Belê a bes konê ew tiştê agirî wergirî zî. Yani heta ku ew giyayê ew agirî jî werdigirt giyayekê sanayî nebûye giyayekê gelekê zehmet bûye. Giyayek peyda kiribû digotê sandal giyayekê taybet bû ke zî agir werdigirt. Dîsan nava dorê benûkê yê zere hişik dikir û hîr dikir û bi av û silmîta gundûrî dikire gilûlkên xir wekî topên biçûk. Dîsan evê jî agir zî werdigirt. Û ne ku yanî eger em berê xwe bideynê agir tiştekî pîroz e li dev miletê Kurd tenê nexêr. Gelek miletê beriya me jî agir yê bi kar îne an tiştekî pîroz bûye li dev wan. Yani Somerya li wextê xwe wextê perestgeh ava dikirin an ku nîjen dikirin agir hel dikirin. Xwedawendê Apollo yê Yunanî dîsan bû vî xwedawendeyî jî agir hel dikirin û heta wekî Ziradeştiyan jî perestgehê wan divî agir tê de nebe miriya wan. Mamosta em her ser Newrozê û em bêjîn agirî bîn. Girêdan yan em bêjîn helkirina agirî li wî wextî li êvariyê Newrozê çi girêdanek digel rîdana Newrozê heye yanî boçî li wî serdemî dibêjin yanî çend rast e çend rast nîne boçî li wî serdemî xetîrê agirî hatîne helkirin ku serhildanek çêbû ku serkeftinek çêbû ku tiştekî wisa çêbû. Belê. Rastî agir ke em bijîn yanî ji bilî ke xana pîroziyê ku bi pîroziyê hatiye vexwandin hel me gotî li ser demê Somariya û heta ku geşte Mîtraiya jî ke agir li cem wan jê pîroz biye û heta hatiye nav Ziradeştiya jî. Ev ê pîroziyê kartêkirineka serekiya hebî. Eşloyê miletê di berê di arî. Piştî ev ê qonaxê jî dîsan weke em bînîn agir ke li wan serdeman ku dibêjin ragihandin nebûye ku tu serkeftinekê bi rabigehînî. Ev ê dîsan agir yê bûye wesîlek ku tu agadariya xelkekî dîke bikirî bi serkeftinekê an jî bi hişdariyeke metirsiyê jî ne ku bi tenê bû serkeftina. Yanî agir bû gelek merema li wî wextê jî dihatîne helkirin. Bes pa miletê me ev agire gelek mifayet mestrê jê dîtîn weke dibêjîn agir wesîleka serekî bûye bû asin helandine vê. Ev asin helandine ve yanî qonaxeka jiyanê ya biriya qonaxeka dîke. Çunkî ev agir eger em bêjin ku piştî kawa serkeftî û ser ejdehakî û agirê helkirî gelek jêder dibêjin ku ev rûdane ya Babil an Neynawa rûdayî kevan her du ciya ez bijim agir pê nebit ket û helkeyî çunkî her du deşt bûyne. Heta wekî min nûke behs kirî ku ayîna Ziradeştî de ku dibêjit min heft cejnê hebûn cejna agirî ya Newrozî jêk cida bûye pêkve nebûye. Bes eve illa em şên bijîn gelek rûdan êt rûdanekî de dikên bûn yê dikom bûn wekî me gotî ke cejnê agirî jî hebûn wekî me gotî cejnê serkeftinê jî hebûn wekî me gotî cejn kar rizgarbûn ji karesata jî hebûn weke lehiya û befrê û gelek karê dîke hişke saliyê eve hemî yê dikom bîn lew ya bû em şên bijîn gelek rûdan in bû me bi rûdanekê dimayîne ne wekî ayîna meselen bijîn sabîa ne wekî êzidiya evane hemî ayînê hemî cejnên wan yê bû mayîne ve û herê dimayîne ve cejnê ayînî. Zor can. Mamosta rastiya Kaweyê Asinger û Zihakê ku em ê dibêjin xwînmêj çi rastiyek bû heye? Çawa em bêjin di pertûkên mêjûyî de ev tişte hatiye elqelemdan û bi tiştekê rast 100% em bêjin tête zanîn? Zanî mamosta ger em berê xwe bideyne navê Kaweyê. Belê. Evro çêdibît bi hezaran kesan navê tu Kawe bin. Kawe ne. Lê ne ku me bi tenê dibicîn Kurda, Farisa, Efxana, heta ku Hindiya. Lê eger biçîne ser navê û şilove bikin ramana vî navê çi ye? Em nizanin çi ye. Tenya em zanîn Kawe hîmayekê serkeftinê ye, pehlawanek e. Divê çîrokê de an divê serhatê de. Û em dibêjin Kurd e. Û em dibêjin ekî te got Kurd e jî. Lê berçê ev dibêjin bû çi em ramana navê nizanîn. Merem êre eger çi ne eger ew ke gelek salê bi ser ve çûn renge bi çend hezar sal bi ser vê çîvanokê an bi ser vê çîrokê ve çi bin. Lew em bi diristî nizanîn navê wî çi ye an ramana navê wî çi ye. Bes eke em berê xwe bideyne çîvanoka Firdewsî Seyda Kawe gelek têda nehatiye behskirin. Yani zor têda nehatiye behskirin. Eger têda hat bîte behskirin Kawe û Freydûn kem her duyê çîrokê de kirîne pêk ve her du dê qonax danîne Seyda. Yani eger em berqîne kuştina ejdehakî qonaxa piştdadiyan de bû nimûne Kiyo me sê serkêşê diwanê diheyn. Girşasip bijîn Freydûn pêş paşayê êkê jî bîra min nayêt. Evane her sê paşaya hevrikiya digel ejdeha kevî. Yê êkê paşayê êkê pişdadiyan kowe nabeyna wî û Hefrikiya hebî ku ev ejdehaka nehatiye kuştin. Li destpêkê li qonaxa pêşdadiya. Li qonaxa şeşê ku ejdehak paşayê pêncê pêşdadiya biye dîsan yê hatiye êxsîrkirin û yê biriye çiyayê demawend. Qonaxa exîrê serdestê Kirşa spî carek ku dîke ejdehakî hatiye kuştin. Yani ev rûdana em dibêjin ku bes yek pahlawan biye û yek kes kuştiye di vê çîvanokê de weke diyar bi dehan cara ev şorişe ya rabû ya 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 sernekeftiye û carek ku dîke ya hel deve û ya serkeftiye. Mamosta em dihîne ser kuştina em bêjin vî kesê ku bi navê Ejdeha ke ka Zuha ke ka çi em dihîne ve ser navê em bijîn kuştina wî ka bi diristayî bû çî di nav Kurda de wisa ev kuştine lê de em va peywendiyê wergirîn ka kovanî wergirîn ka kovanê var baş. Alo, selam. Baştir se serîm ka kovan kerem ke. Spas. Seyda deng çand ser Newrozê û esasê wê û binyatê wê vekirin. Taban yanî Newroz wekû wekû sifetê serkeftinê yanî em di tarîxê bisofrîne de dilê hikûmeta Sûmeriya û Bes çek eger dengê Kakovanê bilind ke. Hebû ku vê xetrê tate kirin. Meselen Babilya Ekîdo hebû yanî Aşûriya piştî wan hebûn. Dîsan Sûmeriyê jî wextê xwe de cejna sersalê hebû û her yanî vê mabeynê tate kirin. Bes dîtina min. Newroz yaş yaş soluxêt yanî soluxêt cihekê coxrafî hatî û hêdî hêdî gel çîvanîkê kevin ya dikendin. Misilmek em sehkê lê şexsiyeta ya Zehakî ya şexsiyeta Nîngîzîdayî ve ku fetra Gûdiya ya fetra Someriya de îlahekî xirab bû, mirovekî yanî îlahekî xirab bû û Gûdiya diyana dixwe filan bê filan şêt destê xwe bibe deste. Qenaeta min yanî ev eyd e, esil ta eydeka Somerî ye û hêdî hêdî ya hatî heta me gihandiye Dayê û Agirî. Tavistayê de heşta eyd Agirê hatî yek ji wan naha ew ew binê Agirê pîroz mesela. Pênc caran navê Kayê hatî û Kaya esasata tehlîl kir ku eqil û filan û bêvan e. Ez li hevlê tewzîfa vê vê cejnê anku cejna Newrozê Kurda wekî xuya kirî bi kaweyê û behsî Agirê vê heke dîtina min binyat binyatekê Someriya û spas bo ew. Zor zor spas bo cenabê te. Bûçûna mamosta jî mamosta behsê wê çend ket ku bijîtin binyatekê Sumer get bîtin ev em bijîn hêdî hêdî hat bîtin heta hat bîte nav keltûrê Kurda dew me bixwe bi navê Kawey em bijîn kir bîte Newroz û Kawe bûwe kesanekî hosa ku palewanek wekî cenabê te jê gotî. Baş e. Heger belê heger tewzîhek heye kerem. Belê eger em bes temamkirina Kaweyê bikin yanî Seyda nika em berxwe deynê dibêjin Kaweyê asinger. Belê. Ev ê caran asingeran di civakê caran de senga xwe ya taybet hebû. Ber çi senga xwe ya taybet hebû? Çimkî wextê asin bi agirî hatiye helandine ve jiyan li qunaxekê bi qunaxeke dîke çû. Çimkî bi wî asinê jiyan gasnî û tevr û bêr û das û dasîk û bivr û evan tiştan heman lê dirist kin seyda. Ev tişte çi digeyînin? Çandina erdî, vejandina bax û bîstana. Çi çi lê li vêre çi dibît? Akincîbûn çê dibît. Yanî eve eve qunaxeke mezin bûye. Dîsan yanî asin helandine ve tu li şê şîr û tîr û rim û hemî çekekî jê çêkey. Eve jî dibîte çekek bû berevanî kirinê û hêrişa jî li ser dijminî. Eve jî qonaxeke dîke bû yanî li vê asin helandine ber çi çavê wan bijîn asingerekî bûye çunkî asinger pêş hemî kesekî de bûye di wî civakê de. Çunkî ew kese yê şiyayî gelek gorînkariya di jiyanê de biket. Û bo nimûneşek em bera bikeyne jiyana devera Başûra Kurdistanê ku dibîte parçek ji welatê Mîzopotamya. Ev hefrikiye, ev pêş şaristaniyete em şêr bijîn dest pêş xer bûyne. Çunkî weke nimûne şikefta şana der û dîsan hezar cûtî jiyan tê de bû beriya 6000 sala zivrîn. Eger em berxkeyne gundê mesela Çermû li vera Çemçemalê jiyan bû tê de bû beriya 7000 sala zivrîn. Wekî ez nûke bo cenabê te ana behs dikem bijme te helandine va astî û çêkirina amêrê çandinê li Kurdistanê bû beriya 12000 sala zivrîn. Ev hemî jî kartêkirin ku ku mirovekî weke asinger bibîte serkêş û şoreşekê. Zor cane. Em dê va peywendiya jî wergîrin mamosta. Îbrahîm digel me kerem ke. Kak Îbrahîm kerem ke. Êvar baş kak Îbrahîm. Dengê te gelekî şêriyê kak Îbrahîm kerem ke. Zor zor spas bi cenabê te fermo. Belê fermo. Ev Newroza cihaz vekî her Newrozeke bû. Belê. Taban vê Newrozê weziyet ku gelek mezin hebû. Belê. Zor. Wele yani bûme şeş wena xwe bes. Belkî bêjim bûme Kak Îbrahîm babetê me em bêjîn dîrî wê çendê ew e ku tu jê hizir dikey babetê me ser dîroka Newrozê ye ne ser xweşiya Newrozê û em bêjîn van pisyarên wisa. Kak Selîm belê Kak Selîm heger fermoy. Merhaba bira. Ser serê min ser çavê min fermo. Kak Bilbil çawa yî? Memnûnê te me zor zor spas kerem ke. Ez cejna te û. Mêvanê te te pîroz bikim. Zor zor spas bo te. Bi seker dengê televizyona xwe biçe kêm bike kak Selîm. Babetê we ser çi ye kak Bilbil? Me baş têne giya çikî kak giyaşt me televizyonê. Belê. Babetê me ser Newroz û em bêjîn dîroka Newrozê, mêjûa Newrozê ye kak Selîm. Dîroka Newrozê. Belê. Ez li berayê ez serxweşiyê û em kesûkarê şehîdê serbilind dikim em sengerê şerî de. Ez vê Newrozê li wan pîroz dikim. Ez daxwaza sax û silametiyê bo wan birîndara jî dixwazim. Zor spas bo te. Ez serkeftinê bo wan pêşmergê ezîz û qehreman dixwazim. Ez serê xwe û singê xwe bo wan xêzanê serbilindê Awan şehîda dikevînim. Ez jî wekî pêşmerge, pêşmergek, ez jî şehîd bibim bo min fexr û şanazî ye, bo bo miletê min, bo gelê min, bo xwîşk û dayikên min, Kak Selîm. bo şerefa gelê gelê min, gelê Kurdistanê. Kak Selîm, babetê me ser dîroka Newrozê ye. Ger cenabê te boçûnek ser hebîtin. Baş qehreman dikim bo vê çavpêkeftinê. Û li Dumayê jî ez pîrozbayê xwe li hemû serkêtên Kurdistanê dikim. Zor zor spas bo cenabê te. Zor zor spas kak Selîm tu digel me bûyî. Mamosta me behsê kaweyê dikir em bêjîn ku ev nave belku heta vê gavê raman nehatiye zanan û nezanîn nehatiye zanîna navê vî mirovî û em bêjîn palawan hatiye dîtin. Erê duristahî kawe bûye ku kesanek kuştî bi navê Zuhak û em bêjîn xelkek azad kirî. Di nivêsana de tiştê hosa hebûye. Seyid Zonî gelek çîrokê tevînayî ku gelek tiştê hatiye vegêran bes bi gişt eger em birokeyne miletê kevnarê berê Tiştê wan wextê tata rûdan dîkumentkirin û çapkirin tê de nebûye. Lew yê hatiye çarçovê çîrok gotinê. Bes ê bûyne çîrokê dîwana. Lew eger em berê xwe bideynê çîrokê dîwana rolekê serekî di civakî de hebû. Ber çiçekî çêd bû renga çîrokvanê şiyaba rûdanê berî 1000 sala jî vegiya. Veguhêzî belê dîwanekî bêjî yek bû yekê dî û heta dîwan. Belê. Ca ew çîroka tu bû sedan sal û hezaran sala vedigeriye ve li qonaxê çîrokê dişte çîvanokê anku di efsanehê te tê de. Lew pitiriya ev çîrokê di me ewê dibû me mayîne ve ji wan cejna Newrozê efsaneyê hatiye tê de. Çunkî bi xwe ev çîroka ewa nû ke em behs dikin em bijîn ku li ser devê Someriya ya hebûyî. Yani ev serheldana ya hebûyî, ev cejne ya hebûyî. Û em berê xwe dideyne kengî ev çîroka hatiye nivîsîn li ser destê Fîrdewsî berî 1081 sal bi navê Şahnameyê nivîsî. Yani piştî 5000 sala li vegêranê. Yani piştî 5000 sala ev çîroka vegêrayî paşî hatiye nivîsîn. Helbet di gelek bûçûn bû hebe. Helbet yani renga nûke kawe bi xwe xudawendek bî seyda çûkî ya hey gav gavan gav gaban kabiyan kawan gav yani heta ku ayîna Ziradeşt bişte te ayînek hebû beriya ayîna wan bi navê gav. Gavî, gaban. Yani çêdbît ku eve an ku ku dibêjin serkêşekê mezin bûye an ku xudawendek bûye hatiye di qonaxa pehlewaniyê de û li pehlewaniyê jî bûye cema bûye betalekî neteweyî pehlewanekî neteweyî yani qonax qonax di dîf demê dîrokî hatiye got. Zor can. Çawa em bêjîn her di Şahnamê de ewa Fîrdewsî em bêjîn piştî hinda sala û veguhastî û kiriye em bêjîn nivêsan. Çawa behsê Zuhakî hatiye kirin. Her min bêtin ez her ser vê rawestim heqîqet yanî min bêtin ez tiştekê zanistî di vê rûniştinê de bigihît. Erê her wisa ye ku ev kes e kesekê xwînmêj bûye genc û û xelk ser jê kirîne û xwîna wa em bêjîn vexariye ku çareseriyeka êşekê em bêjîn bûyî çareserî bît yan bûyî hez bîtin yan bûyî her tiştek bît muhîm serjêkirin bi karê serjêkirinê û keltûrê serjêkirinê li defî wî mirovî hebîtin. Seyda ger em taban mar bi sê şêwazanî hatî di çîrokê de bixwe mare ejdehake û ehrîmen e. Eger em bixwe şêwekê zanistî beriv keyne marî mar bixwe Morî dixwe te be. Mar cidabûnên navbera parçê di goştî naketin. Boçî li êre di vê çîrokê de an vê çîvanokê de dûmar û bi tenê mêşkê genca divêt. Boçî mêşkê jinan pîra nebû, pîremêra nebû, zaroka nebû, kavra nebû, ajala nebû. Bû îlla yê gencan. Li êre yanî gelek tişt yanî eger em berê xwe bidênê hindek tiştî dîke bû me lê diyar dibît. Çi dibît yanî eger em bi dîr biçînê dibijîn eva desthilateka hovane ya diktatorana bî. Viya bît gencane êlin çunke gencin hemî gavê serê şoreşa serê serheldana serê her tiştekî. Yani eger em vî şêweyê ber xwe bidênê. Gelek we dibêjin jî çingo. Bû nimûne gelek dibêjin anku çi bît desthilateka cadûger bît. Çunke caran cadûgera fêl û fîl seyda bi mêşkat kirin. Yani wî wextê çê dibît eve jî kar mêşka hebît da kar pê biket. An caran ege êkî çavê wî êşiya ba seyda nûjdar da bêjnê diviya tu çavê bixwî. Eger dilê wî êşiya ba diviya çiba dil xwar ba. Çê dibît ev desthelata a ku ev ser kêşê vê desthelatê tu şî nexweşiya mêşikî bibît. Lew nûjdarê wî serdemeyî ew fêra ev dermane kiribît a ku ev rêkerî şê dabît. A ku hindek jê de dibêjin ne çê dibît nûjdarê wî serdemeyî dijmindarî gel wê desthelatê hebît ev rêkenî şa dabît do millet dijî wî rabît. Yanî ev e jî çê dibît. Hindek ji de dibêjin ne çê dibît ew qanûna yasaya Hemurabî bikarî nabît ez sin nivisin. Yanî berîngî ew desthilata berî ev e kuj bin ev e jî wan bikuj nebe êk bi êk. Gelek dibêjin nexêr ev ê desthilatê bi xwe yanî çê dibît evî kabirayî mar hebin bi mêşkê mirovan xudan biket wekî Udeyê kurê Saddam Hisênî û gurg û pilingê wî. Yanî gelek gelek bûçûnê dibû heyn ku ser çi hatiye. Lê bi dîtina min û bi gelek jêdera şike hindî min lê xwendî ev mare Seyd ser mila ne tên û ne hebûyîne jî. Belê ev e pileka serbazî bûye li ser mila. Çunke caran pile li ser mila hebûn wekî pil ev ro stêrê ser ev serê me ku em niha ev stêrê ser milê ser şanê stêrê ser şanê ev serê me ew yasoyeka esmanî em li erdî çespîdîn. Ev jî wan jî wekî me yasayê hebûn. Van yasaya sîmayê xwe hebûn. Ca şîr bît, tîr bît, mar bît, şax bît hemî tiştek hebû. Lew ev e bes bi vî cûreya bi me eve marê li ser mila bûn û mêşkê dixwarîn. Ev xwe desthelatek rengê ya tund bît, rengê ya bi hêz bît, rengê ya zalim û zordar bît. Bes ke mar ser mila hebin, ser şana Evet ez bilim efsane ye. Ez bar nakim ke rastiyek bi vê çende hebît. Zor cane. Mamosta hebûna rojeka wekî ku em ê dibêjînî Newroz û belku gelek neteweyên dî, gelek welatên dî ev ê rojê bi roja xwe dibînin û û aheng em bêjîn di vê rojê de tête gêran û gelek agirî jî hel dikin. Baş e. Girêdana va hemî netewa bi vê rojê ve Çi dedin? Tu dibêjî em hemî êk bûyne yan em bêjîn kes ji me ya bermeberze bûy, kes nizanîtin ka roja kê ye û ya kê ne, me bi xwe kire ya xwe. Belku em bêjîn farisa kire ya xwe. Gelek welatên dî hene hinda hindek cihêt hindî em bêjîn dikene ya xwe û heta dîmayê li ber me berze bûye yan ya me hemiya bûye di wextekê de şinî em lêk vebûyne. Seyda gelit arî bi gişt hemî em şên bijîn bin êk reşmal bûyne. Hemî jî xudan li destpêkê xudan êk ayîn jî bûyne. Û vêca çê ayîna Bûdî bît, Mêtrayî bît, çunke ev ayînê dikevin ku dibêjin kartêkirina xwe bandora xwe li ser vê civakê hemî hebiye bi taybet li dişên bijîn deverê arî bi gişt hebin. Cava li wextê xwe ev cejne ev rodana cejneka ayînî bûye. Her cejneka ayînî jî di pitir sinûra veketeve û di pitir yanî ne merceêk millet bît, ne merceêk netewe bît. Çunkî ayîn daymen her gav sinûra dibirît. Her weke nû ke ayîne dibêjin bisilmanetiyê û gelek ayînê dîke ke bi hezaran ev roka milletê li bin reşmala bisilmanetiyê. Ev e jî li wî serdemê bi vî cûrey bûye yanî ayîn rolê xwe ye hebûye. Ev e jî cejneka pêşwext ayînî bûye çunkî hingî netewe nebûye. Yanî ege em dirustî berê xwe bideynê em şên bêjîn piştî damezrandina dewleta Mîdî qûlên Aryanê jêk vebûn weke Parthan û Partan û Mîdyan. Piştî yanî li êre ez şên bêjim ku li 708 li gel damezrandina dewleta Mîdî netewebûna diyar bûy li wî serdemey. Û ew hindek gelê dîke jî piştî ku ez bêjim gelê Aryan gelek gelê dîke jî te yê tên vê cejnê gêrin weke dibêjin Qibtê Misirê Weke Tibta ew herêma li nav Çînê de weke Mengolî bi xwe digêrin, Romanî digêrin. Zûr miletê dîke yanî ne bes ku bijîn em Faris û Azerbaycan û Hind û Efxan e. Bes evane jî hemî di meha Adarê de digêrin. Ku me gotiye Sumerya jî digêra di meha Adarê de, Babilya digêra di meha Adarê de. Bes Rast e hemî di meha Adarê de geran bes heman navareke wan ne mercê êk bît. Bes nîşan meha Adarê de wekî gava dike te nîşan pêday meha Adarê rizgarbûne sir û sermayê, li birsê, li nexweşiyê, li hemî karesata, li geşbûna geş dinyayê zemîniye, gehiştina gelek tiştî ye. Yanî pêrageştina gelek e. Yanî ku dibêjin dilvebûneke bo roja kanî. Zor can. Em dê vê peywendiyê wergîrin mamosta û dê vegerîne ve. Bavê Aramî êvar baş. Êvar baştir û xweştir mamosta Bilbil tu çanî başî? Berêzî zor zor spas heger kerem key. Dest xweş ya Seydê berêz Şerîf dikem bo vê rastî tewerekê zorê ciwan e ku ev biroke mifayekê baş î ku xelkê me birike tê bigehîtin û pêzanînek jî hebî ser keltûrê Newrozê û ser sala Kurdî ye jî. Memnûnê te yîne. Belê. Xwedê me hindek pirsyar hebû me biya Seyda bersiva me pê bidetin rastî. Belê, kerem. Belê. Wek em bînin gelek cara hindek çîrok datine gotin bo mayê heft roja an ku deh roja ev çîroka date kêşan. Bes silsileka zora ciwan xelkek wekî şewqekê bû çêt bû bû vî miletî yanî guhdarî dikir. Aye ev Newroza ev keltûrê me yê kurdî ya qesa Dehakî gel Kawayê Asinger aye çîroka an rastiyeka mikum bû heye. Wekî em dibînîn pêxemberê me dê bişt rewa û filan û filan heta gehîte exîrê êk teshîh ketin ev tişte yanî ya dirist e sedased. Aye berî nuhu Hindek kesan hebîne piştî deh yanî piştî Kawayê Asinger bû miletî gotê hêdî hêdî heta gehiştiye vî heynî belkû dê bêjîne ev 3000 sal e bû mayekî gelekî dirêj e ku bîte rastiyek bû miletê me yê Kurd. An evroke xelkê me wextê berê xwe demê bes tenê Newroz e û agir helkirine an evroke vê têbigehin ku ev tişte we ye û rastiyek e ku pê bigirin. Ya duwê jî pisyara min a duwê id ayînê me yê Îslamê de Gelek çavvekirin bo vê çendê, bo vê dîrokê an dîrî vê çendê ne û miletê me yê Kurd an ku dê bêjin miletekê arî bîye an belk ku berî nûke jî xwe yê niyasî çunku salê bi sirman bûy ne ku bi şîrî baş e me dê dest vê bi me ron ken ka ayînê me çend bo vê çendê mitesamih e an ne. Zor zor spas bo cenabê te barê me pisyara duê dê girêdayî karê mamostayî venabîtin em dê kak Rostemê wergirîn û vegerîne ber. Kak Rostem êvar baş. Kak Rostem heger fermûy. Alo alo. Kerem ke. Çaxê hûn xêr. Xêrtir zor spas. Spas ya we kem vê bernameyê. Memnûnê te yîne. Seydayê berêz nisbeta Newrozê 21 Adarê ez dibêjim tiştekî ney dirust e em wê rojê bikin Newroza xwe. Em bik serê sala Kurdî 2715 weka duhî êkî êk 2715 ya. Wenîna? Belê. Em em bêne vê Newroz ka nisbeta Kurda çend giringiya xwe heye û li dinyayê jî Newroz çend giringiya xwe heye. Newroz Me'neya Newrozê û hindek tiştên Newrozê diyar dibin ew xwe cejneka lêborînê ye, cejneka azadiyê ye. Û ew wê cejnê de zalim hat eşkeredin û mezlûm bi ser ket. Û Newroz Newroz Sefîna Nebî Nûh kar bi xêr li ser çiyayê Cûdî hat li wê roja Newrozê de. Belê. Zor zor spas bo cenabê te, memnûnê te yîne. Mamosta babê Aramî behsê wê çendê diketin bêjîtin me bi xwe jî heqîqet gelek em bêjîn behs kir yanî di Fîrdews di Şahnamê de piştî çend hezar sala şinî rabîtin em bêjîn nivêsana wê ew jî veguhastin ser devê filanî bo filanî li filan dîwanê li filan rûniştinê li filan koçkê hatiye gotin heqîqet dê texîratê mezin hebin lê babê Aramî jî her behsê wê çendê diket ka çi rastî bû heye yanî rastiyek bû heye tebîî dê Texîratê di gelekê di mezin hebin madem wî wextî ev tişte nebît, ev nivîsane nebîtin tenê çîrok bi wekî cenabê te dîmayê gotî dê bîte çîvanok belku dê lawaztir bît yan dê pêztir û em bêjîn quwettir bît muhîm dê texîratê gelekê di mezin hêne tê de bes ya duwê jî ez bawerê me me girêdan pê ve ye çinku behsê ayînî bû ayîn û û Newroz çend dê em bêjîn Ayînî et rêka ayînî de ev roje bête saxkirin ku agirek tête kirin. Yanî bêjîtin miletê Kurd miletek bûye ne ku bi şîrî bisirman bûye belku bi namê bisirman bûye. Bes ya kak Rostemî behsê wê çendî diketin mamosta serê sala Kurdî û girêdana wê digel Newrozê. Heqet ev yek ji pisyarên me jî bûye. Yanî bo çî Newroz yan em bêjîn serê sala Kurdî Bûye di 21ê de ku 21ê me Newroz jî kirê de û me serê sala Kurdî kirê de û me destpêka biharê jî ez bêjim kefte tê de. Bo çî ev her sêke di êk wext de kom bûn? Bo çî me giringî hind neda serê sala Kurdî ya xwe? Bo çî me hind yanî vê gavê ez biharê me gelekê ji me nizanin ku ev bûyte sala çendê? Yanî kes nizanî kêm kêm zanin ku ev bû sala çendê ya Kurdî. Bo çî me welê nekir ku Lêk piçek ferq bin bo yekê ku pitir xwe li mêşkê me hemiya bidetin. Belê. Seyda nisbet sebaret serê salê ke em Kurd yanî serê sala xwe datîn Newrozê. Bi rastî ne ku me tenê yanî Ev meha me serê sala em xwe datîn. Eger em berê xwe bideynê beriya em êzidî jî di meha Nîsanê de her di vê werzê de bi xwe serê sal datînin. Dîsa em Babilî jî di vê mehê de bi xwe bi serê sal datînin. Lê sebaret me destpêka sersala me ku me ya hesê em tijmêrîn destpêka sersala me il damezrandina dewleta Mîdya. Çunke em li wê ne ku Newroz li wê rojê dest pê kiriye. Nexêr, Newroza ku me gotî gelek kevintir e. Wekî me gotî Newroz destpêkê yanî çarçovekê ayînî de bûye, lew ya pîroz bûye li hemû qonaxekî ji de. Lê li kevin de her rojeka pîroz gelek oldarî kirin tê de hat navkirin, yanî tecdîd hat navkirine. Yanî gelek rojê dîke di wê rojê de tatne nîkirine ve. Bû nimûne ku em bêjin ke Newroz hebû û roja dewleta Mîdî tê de hate ragihandin, ew nîkirina va roja Newrozê bû ku dewleta Mîdî tê de hate ragihandin. Û her ew rojî ji bo dewleta Mîdî bû sersala Kurdî. Ne ku Newroz bûye sersala Kurdî. Newroz kevin gelek û kevne û nehatiye nivîsîn ku kengî dest pê kiriye ku tu bike sersala xwe. Zor çere. A. Ji vê re yanî ne ku em bijîn dewleta Mîdî ne. Bi dehan rûdanê dîke miletê Kurd û miletê Aryan yê di vê rojê de bi xwe dubare kirîn û nêkirîne be. Zor çere. Heta ku em li vê gavê li Herêma Kurdistanê em gelek car dê proja projeyeke mezin ava kîn. Bes em venakeyne ve heta ku bûnek Helkeftek hebî di wê rojê de vekîne be. Eger bîra me bêt notoyekê serheldanê. Seyda hemî Kurdistan hate kontrol kirin. Bes tenê Kerkîk mabe. Yani bes di vê rojê de ke me ya bûye qonaxeka geştê qonaxa neteweyî layê me ku roja Newrozê bi hesta germa neteweyî em şiyan biçine Kerkûkî de roja 21 sê roja Newrozê. Yani te te pal pişteke germatiyeke bû te ku tu vê rojê te han dide tu vê xizmetekê bikey. Bû nimûne duhîke peyama Ocalanî tê de hate xwendin. Eger rojeka giring nebît peyameka giring tê de nayête xwendin. Yani ev roja xirb hesabin ser me yani. Nûka min bi dîtina min eger siba şorişek jî an serheldaneka nî jî Kurdistana Rojava ya Rojhelat an ku Bakurî jî çêbît dê di roja Newroz de çêbît. Eger sibehî em dewleta Kurdî jî rabigehînin li vê parça Kurdistana Başûrê em dê di Newrozê de rabigehînin. Roja Newroz handereke bûnîkirineva. Hemû tiştekî jiyana xwe me. Mamosta em bêjîn Başûrê Kurdistanê kengî ev roje hosa bi dilekê germ hatiye saxkirin. Mêjûa wê vedigerîte ve bo kengî ku xelkek hosa bi êkcar bi zanîn Newroz e û agir bêne hilkirin û serê sala kurdî ye û keyfxweşî û lêk pîrozkirin û derkeftin bo keşûhewayekê em bêjîn sirûştî kengî ev roje hosa hatiye saxkirin. Ji kevin de yanî ser dibijin ser bîra bab û kalê me. Roja Newrozê pitir çarşema sora Êzidiyan ve girêdayî bû. Yanî pitir ya Newroza me. Çunkî ji ber ku xelkê me yê Behdînan dibêjin taybet welew hemî Kurdistan pitir ya wan an yê li ser ayîna Ziradeştî bûn an yê li ser ayîna Êzidiya bûn. Ev keltûrê van her du ayîna heta nûke yê li ser mêşikê me ma yê kar dikin. Lew gelek cara min xwe li dîwana Dagolê bî li pîrê malê dibêjin ke rojê çarşembî Newrozê an li biharê çarşembiya yekê em diçûne filan cî sefra û geriyana û xweşiyê û xwarin me dibirin û me filan çê dikirin û yanî heta cih hebûn yê dest nîşan kirî dibêjin ez bo nimûne di behsî şarê Akrê kim. Ke bes kê sal dest pê kiriye bi diristî em neşên diyar kirin bes ege em çi bi gişt Kurdistanê Şerefxanê Bedlîsî yê behsî Newrozê kirî, Ehmedê Xanê yê behsî Newrozê kirî, Meloyê Cizîrî yê behsî Newrozê kirî. Evane hema yanî beriya 400 sala yê behsî Newrozê hatiye kirin ke nav vî geley de ya hebûy û ya gêray. Zor can. Cenabê te behsê xwarina kir mamosta demê me berev dî mahekê ve çîten. Lê vêt ez wê çendê jî bigehîn me cenabê te. Et wa roja de dibêjin heft em bijîn cûrê xwarinê et Newrozê de tadine dirust kirin. Te çi pêzayînek ser heye? Çi xwarin bûn? Çi kê dirust dikirin? Çawa tadine xwarin? Çawa tadine dabeşkirin ser va rojê Newrozê? Seyda nisbet heta nûke jî Kurdistana Rojhelat ez şên bijim van merasîma yê digêrît ew rêwrismên ku beriya nûke tatine gêran. Rêwrism ne ku bes ev sêniya hevsîna bû. Nexêr vane welatê Îranê bi gişt û Kurdistana Rojhelat jî ke heta nûke pêgirêdayî van rêwrismana an ku van nerîtana ew ê dikevin tatine gêran. Yek ji wan seyda ewan ji bilî agir helkirinê xwe li ser agirê re tavên. Û ji bilî xwe ser agirê ravêtin wan tiviya mala xwe hemî bigorît. Pakiş biket û bigorît jî. Dîsan tiviya cilêt xwe jî bigorît. Dîsan tiviya sêzdeyê bi der wana hey tiviya kesek ti mala xwe de nemînît. Ew heta ku nexweşa nexweşxana tîne dir û nexweşxana jî pakiş dikin û derman dikin. Zîndaniya sê pişkê wan ber didin. Xerciya fermanberê dewletê ya mîrî didin li tuê rojê de. Gelek rê û resmê dike ji bilî ev ê sêniya hevsîna ku heft xwarin û fêqî dê tê de bin bi sînê dest pê bikin wekî sêvê. Hemî bi vê dest bikin. Heta nûke heta ku seyda wan hindek nerîtî dike hebûn ku kevin tot negêran ji wan her malekê tiviya merkebûke ku genmî çan ba. Wextê sêzdeh bi derê havê diba derê. Yani mal dipa zîtir genim dê çêbît beriya aqarî çê bibît. Yani eve jî ku hindek genim geştê, ce geştê. Yani wan hişt û nerîtê seyrê wextê heta ku xwardek çêdikir digotê semenî. Nûke jî Êzidî çê dikin bêjin simyat. Yani ev tişte hiştuyê may girêdana we, girêdana wan nerîta hiştuya me ve may. Û heta ku demê bijîn peyama İslamê jî belav bû nav welatê me de destpêka şer û şîrê navbera Ereb û Kurd de çêbûn li başûrê Iraqê û li Teysefûnê û Medaîn û Babilê û Bexdayê sera ev merasîmê cejnê bûn. Cejna Newrozê. Çunkî wan qebûl nedikirin ev tişte bête goran, bête gêran wî wî serdemê. Heta ku didît yanî tiviya te diyarî bû serokê xwe, paşayê xwe te tiviya te birban. Tiviya paşa bêt xwarinê gel xelkî bixwit. Nav bête nav xelkî de. Pişte malê te hejara bigerêt. Yanî ev e tiviya hemiyan av ê ku dikirba. Yani xwe tiviya te av paşayê de kirba. Yani êkil ev adet û ereba ji ser xwe qebûl nedikir pangê ew emîrê me mazdê me bûn. Şer û şîr çêbûn. Vê dîmayê wextê wan dîtî ke bac tu wê rojê de xirvet bît. Gelek li wan mutewekil billay. Esqef Binul Hecacî, Elî Bin Abî Talibî gelekî ji wan baca dewletê jî êxiste roja Newrozê de û piştgiriya Newrozê jî kir. Çunke dît ke rojeke xelkê bi keyf û şahiya û pare çû qîmet bûniye an bacê çû qîmet bûniye baca xwe xirve dikin zî û tînin yanî piştevanî lê hate kirin. Mesefe gelek diyar bît yanî ku rojeka em bêjîn tesamuhê û lêborînê jî bûye madem em bêjîn ev nerîtên hosa hebûyne. Mamosta demê me berev dîmohekê ve çêt heqet sohbet sohbeteka geleka xoş bû. Lê vê cenabê te heker peyveka dîmahîkê hebîtin xeleka evroke ya bername êvara badînan de tu şê kerem kî. Belê. Bi rastî ev cejna Newrozê ku ku te gotî her kesek bi xwe dikêşî. Belê. Lê het wî wextê jî de me gelek tişteyê ku em şê bijîn ya Kurdiya me ve jî girê daye. Bû nimûne yanî gerokê Îngilîzî James Morier geşta duyê bi Faris dibijît li çiyayê Demawend ahengek tate gêran digotê cejna Kurdan. Bijît heta heta jêderek bijît heta 1900 jî Farisa digote cejna Newrozê cejna Kurdan. Yani ev hemî heta ku seyda babê min mirovekî nexwîndevan bû. Çend dukanek kirêt dane ve wextê xwe. Û gelekî ayîndarî jî bû. Gel biba êkê Newrozê da bişte min deftera kirêya bû me bîne derezî. Biçîkê ji min pêncê şeşê seretayî. Da bişt bab ne serê salê ye dibişte kurem tu nizanî. Yani ew weke backgroundekî dîrokî dîv cejna Newrozê çû ser sala Kurdî çû. Ne ku ne dîv koçî çû ne zayînî çû. Û min hêviya ev cejna weke hesteka neteweyî, weke rojeka neteweyî, weke ez şên bijim ku ev roka Kurdistan ya dabeş bûyî ser çar parçan dîsan ya dabeş bûyî li ser gelek ayîn û ol û mezheban ya dabeş bûyî li ser gelek zaravan ya dabeş bûyî li ser gelek hizban kes neşit Kurdistanê bin êk reşmal xirketeve cejna Newrozê nebît Lew min hîviya hemî rojit me ji layê miletê Kurd cejna Newrozê bin da ku êk bin. Dengê me jî digel dengê te mamosta û nivîser Seîd Şerîf zor zor supas bo cenabê te ku te vir ke mêvan bo gel me rûniştinit gel te cihê serferaziyê û serbilindiyê. Zor spas. Zor spas. Belê bînerên hêja û xweştêvî Vê çendê em gihiştine dîmayeka xeleka evrûkeya bernamê hewaya rojane. Êvara badînan hîviya min ew e em bişên pîçek xizmeta hewayên hêja bikeyn di xelekên dahatîşî de. Ta em û hên û xelekeka diya vî bernameyî jêr çavdêriya Xwedayê mezin de bin. Bi xatira hewa.